Belê ji 23 yê Nîsanê û vir ve êrîşên dewleta Tirk ê dagirker li ser Başûrê Kurdistanê didûme. Ji heman rojê de hevkariya PDK'ê bi dewleta dagirker ve diyar e li ber çava ye. Ji firotina xwezayê, ji hevkariya wê, ji êrîşên li ser herêmên parastinê yên medyayê, ji girtina rêvebir û siyasetvanên yên Bakur Rojhilatê Sûrvê yê Rêveberiya Xweser, em ê têkildarî vê mijarê berê xwe bidin Silêmanî bi endama Rêvebira Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Nurşan Hisên re têkildarî wê biaxivin. Rêzdar Hisên dem baş te re. Dem baş, silav û rêz. Silav û rêz. Rêzdar Hisên, armanca PDK'ê ji girtina rêvebirên Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojavayê Sûriyê û endamên PYD'ê çi ye? Peyamek çawa dide? Merov çawa karibe fêhm bike vê girtinê di demeke wiha hesas de Başûrê Kurdistanê di nava agir de ye, êrîş hene, girtin heye, hevkariya PDK'ê ber bi çav e, hûn çawa dinirxînin? Yanî ji destpêkê de helwesta Partiya PDK'ê li beramberî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, li beramberî Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û ew projeya ku bi pêşengtiya Kurdan hemû pêkhateyên Sûriyê dane avakirin ev e temenê wê deh sal in. Yanî helwesta Partiya PDK li beramberî vê projeyê, li vê şoreşê helwestekî ne di xizmeta kurdewariyê de bû, helwestekî ne di xizmeta yanî hevkarî û yekîtiya navnetewî, yekîtiya kurdî netewî bû. Yanî ji girtina sînor, ji yanî ne piştgiriya ku hatiye kirin, Nenaskirina nûnertiya Rêveberiya Xweser, em dizanin Rêveberiya nûnertiya Rêveberiya Xweser ev e şeş salê wê ne li nava Başûrê Kurdistanê bi awayekî fermî li herêma li parêzgeha Silêmaniyê hatiye vekirin û yekemîn nûnertî ya Rêveberiya Xweser bû ku li derve hatiye vekirin. Wekî din heşt nûnertiyên me li hemû welatên yanî li gelek welatên cîhanê hene. Nenaskirina PDK'ê ji vê nûnertiyê re bi awayekî fermî, astengkirina karê wan yê ku rotînî rojane tê kirin gelek çêbûye. Eva ne cara yekê ye. Lê belê di vê dawiyê de gihîşte astekî wisa ku dîplomatên me, hevalên me yên ku di nûnertiyê de dixebitin bi awayekî asayî, qanûnî Çûne li hundir balafirgeha Hewlêrê hinek mêvanan pêşwazî bikin, tên binçavkirin û sedema binçavkirina wan jî nayê gotin. Yanî heta roja me ya îro hîne em nizanin hevalê me li ku ne. Me bi wan re neaxiviye. Em nizanin tuhmeta wan, tawana wan çi ye. Ji bo çi hatine girtin tiştek nehatiye diyarkirin. Serlêdan ji aliyê malbatan, ji aliyê me de li Asayîşa Giştî ya Balafirgehê jî çêbûye û giştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî çêbûye. Lê belê gotine ne li cem me ne. Tenê Partiya PDK'ê dibêje erê li cem me girtîne û heta niha jî hîne derneketiye holê ku çima girtîne. Rastî jî ev kiryar yanî me carekê got û çend cara jî em dubare dikin ku ev kiryar tenê dikeve xizmeta Dewleta Tirk ya ku bi hemû hêzan hêzên xwe êrîşî ser axa Başûrê Kurdistanê dike, êrîşî ser Rojavayê Kurdistanê dike, ji xwe Bakurê Kurdistanê bi temamî bûye zindanekî servekirî hemû siyasetmedaran binçav dike. Yanî kiryarên dewleta Tirk gihîştiye astekî wisa ku dixwaze bi êrîşên xwe yê dawî tevahî yanî îradeya gelê Kurd bi giştî tune bike. Em niha di rojekî wisa de wekû qirkirinekî jiyan dikin. Ê ev e mesela girtina nûnerên me, girtina kesên ku xizmetî vê welatî dikin, binçavkirina van dikeve xizmetî kîjan siyasetê? Di yanî wekû temamkirina vê siyaseta dewleta Tirk tê dîtin. Ji bo wê jî yanî me ev bi tundî şermezar kir. Me got em bi tu awayî qebûl nakin ku têkiliya me bi van hevalên me re qut bibe û dem li dest werin berdan û herî kêm sedema girtina wan diyar bibe. Em hêvî dikin ku PDK'ê bangê we û hewldanê we ber bi çav derbas bike û demek ji ya zûtir. bi hevalê xwe re bikevin nava têkiliya û rewşa wan bizanim. Em hîvîdar in ku serbest jî berdin ji ber li gorî we daxuyanî kirin bi awayekî yasayî qanûnî li wir karê xwe dikin û ti bihaneyên hiqûqî tune ne lê rewşa siyasî diyar e her tişt girêdayî dagirkeriya dewleta Tirk PDK'ê li gorî wê li gorî daxuyaniyê we û nerînê we kar dike. Em spas dikin ji bo tevlîbûna te. Dem baş ser e. Dem baş, silav û rêz.